Di 1025 an de kehrebe bajarê Kobanê ronî kir. Temaşevanên hêja di vê rapora xwe de em ê sedemên nebûna kehrebê her wiha kêfxweşiya gel ya bi hatina kehrebê re. Cihê kerebê ye ku ji alî balafirên bê pîlotê dewleta Tirk ve hatiye hedefgirtin. Çar mehan li dû hev bajarê Kobanê di tarîtiyê de û bê kehreba ma. Sedem jî êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê yên li dijî Bendava Tişrînê û Pira Qereqozaxê ye. Lê belê herê dawiyê û piştî destwerdana Desteya Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser ev pirsgirêk di dehê Nîsanê de hat çareserkirin. Netîceyê îstihdafkirina dewleta Tirk li 40 milî bendavê, 40 xitûtî 66 bê, li 40 transî kerbê bê, 40 keblî kerbê bê. Niha bêjin 900 kerbe hatiye çareserkirine, na kar û xebat vê re lazim e. Niha milî kantona Firatê gelek keblî me li erdê ne. 40 milî taybet milî Sirînê kewnî êrîş li wê derê pir zêdetir hate kirin. Bi xwîna û berxwedaniyan û egîdê hane li sedê de jiyanê xwe dest danî. Em dixwazin êno ku Parastina vê kerbê bikin ku kanibin hertim me re bîmnê yanî. Lewra ev kêfxweşiya xwe bi hatina kehrebê venaşêrin û dibêjin ku bi berxwedaniya gel û a şervanan ev bendav hat parastin û neket destê dagirkeran. Fetreke dirêj kerebe li herêmê tune bû, hemî gel bi berxwedaniya xwe berê xwe dida bendava Tişrînê ji bo parastina vê enerjiyê li herêmê bike. Lê bi rastî em hatina vê kerebê gelekî kêfxweş bûn ji ber ku bi berxwedaniya vî gelî û bi saya wa şervanên hane ku di seda Tişrînê de berxwe dan. Qîmeta vê kereba xwe bizanibin, çirê xwe li derva yê li hindir Tiştên hane zêde li ser vê kerebê pê nexin ji bo ku em careke dinê nekevine wê kêmasiya kerebê, her tim kerebeya me li ser me hebe û ronahî be li bajarê me. Piştî şerekî dûv û dirêj, Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî eşkere kir ku dê birêvebirina Bendava Tişrînê wekû xwe bimîne û dê hêzeke desthilata Şamê têkeve navbera wan û dewleta Tirk û komên wê. Lewra xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî hatina kehrebê ne wekî sûdekî tenê dimîne, lê belê ew ê vê wekî encama keda xwe ya bêhtirî sê mehan bi nav dikin.